Dîsa hatin çêlikên Ebû Bekir û Umer û Bin Xetab. Tevî şagirtên Selaheddînê xayîn bi destekî şûr û yekî Quran bi ayata Feth û Enfal qîr dikin axa ku bi xwîna bav û birayê min hatiye avdan. Li serê kaniyê û piştra li Kobanê û piştra li Efrîn û dîsa serê kaniyê li ber çavê dinyaya bê şeref Rojava berxwe dide. Hûn qet têr nebûn ji kuştinê. Hûn têr nebûn ji xwîna min li Koban û Şengalê. Têr nebûn ji bêhna şewata zeytûn û çiyayên Efrînê. Têr nebûn ji bêhna şewata genima Cizîrê. Têr nebûn ji bêhna şewata laşê min li sînema Amûdê. Doh bû şaxa xwînê û dizên Firatê û îro kaniya terorê. Doh bû arîn û barînê û îro hevrîn. Ey mislimanên esra 21 a ê ku feth û enfal bi we da fêrkirin, ji we re nego qetlul muslimî alel muslimî heram.